علی حریری یانجی علی حریری 1010-1078 شاعر کردانی پیشین علی حریریه ev li gundê Herîrê nehiya şemdînan sincaqa Hekariyê da sala 1010 de ji dayika xwe bûye. Sala 1078 de çûye rehmetê û hema li wê derê jî hatiye weşartin. Ez dixwazim îro ji we re helbestekê Aliyê Herîrî bixwînim. Hûn ji êdî dizanin ku 1000 sal ber wê şaîrek helbestwanek Kurd Alî Herîrî helbestek şîrek nivîsandiye. Em ê bixwînin lê têda gotinên ku em nizanin jî hene. Ka em dest pê bikin. Ger hûn bibînin malê eşq tenê li bom zarî dikin. Herkes bizanêt halê eşq bi hîle dijwarî dikin. Bi halê eşq bexîl bûbûm her dem di dem zelîl dibûm bê rêh û bê delîl dibûm. Herkes bi xemxwarî dikin. Hûn bar mekin xemên di zor li hesreta wardên di sor. Çavê di reş bisk têne dor eyniya bi nûr darî dikin. Eyniya bi nûr zilf têne ser rengîn dibin şems û qemer. Reşmar ji perdanê ne der li erara yarî dikin. Hoş û erara şimşa diket teşmîn reva sebir û xîret. Qah û medet ah û medet çeşman çi xûbarî dikin. Çavê li rojê bîne kom came mey'anî ji bom. Emir kir lazim vexwim mestî ji min jarî dikin. Mest û şerab qendavê êsîr û bendê wê şevê. Ger vesfê yarê ez bibêm hûn terkî huşyarî dikin. Aliyê Herîrî 1010 û 1078 de jiyaye 1000 sal ber wê helbestek Kurdî.